Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re bin. Selat û selam li ser Pêxemberê Rehmetê Hezretî Muhammed Mistefa bin heta roja qiyametê. Gelî misilmana di vê sohbeta xwe de em ê behsa ku Xuda Eze we Celle riya rast şanî însana daya ka însan yê şikurê Xuda bikin yan jî yê nankoriyê bikin em ê behsa wê bikin. Gelî misilmana, Xuda Eze we Celle însan ji tinebûnê anîne hebûnê. Xuda Eze we Celle gelek ni'met li însana kirina. Eger ku ni'metê Xuda li însana kirin miho bêje emê wa hijmêrin, miho nikarê wa bihijmêrî. Wilqasî ni'metê ku Xuda li însana kirina gelek in û zehf in. Xuda Eze we Celle însan anîne dinyayê û însan serberdayî jî nehiştine. Belkî Xuda Eze we Celle ji însana re pêxember şiyandina, bi pêxembera re kîtab şiyandina, qanûn şiyandina, ji bona ku pêxember riya rast û riya heq şanî însana bikin û însan jî guhdariya pêxembera bikin û di riya Xuda de bimeşin, emrê Xuda bi cih bênin û xweşheramiya dûr bigirin. Gelî misilmana Xuda Azze we Celle di Qur'ana Kerîm de di sûretê Însan de ayeta sisiya de Xuda wiha gotiya. Bismillahirrahmanirrahim Inna hedeynahu's sebîle îmma şakîran we îmma kefûra. Xuda Eze we Celle dibêje, Muheqeq me riya rast nîşanî însana daya, ka êdî însan yê şukrê Xuda bikin yan jî yê nankoriyê bikin. Yanî Xuda Eze we Celle Riya rast nîşanî me daya ji me re gotiya belî kiriya. Lê belê em serbest hiştina ka em ê şikurê Xuda bikin yan jî em ê nankoriyê bikin. Gelî misilmana hatiye rîwayetkirin ji Ebdullahê kurê Umer Xuda ji wa razî bê dibê min ji Pêxember aleyhî selatû weselam se'a kiriya Pêxemberê rehmetê wiha digot, Digot însan, mesela însana weka mesela ku sed devih hebê, wextê ku tu la va sed devihî meyzênê, deviheka ku miho xweşik lê siwar bibê, deviheka helîm, deviheka bê kêmayî, bê qusûr zor e ku tu bibînî. Yanî bê çawa di nava sed devihî de ji nava vî sed devihî deviheke bê qusûr gomho bê mihoyê bînê zor a, eynî wilo di nava însana de jî wextê gotibê însanekî ez ê ji xwe re kime dost, însanekî samîmî, însanekî rast, însanekî bê qusûr ez ê bibînim, Ew jî wilo zor çê dibê. Gelî misilmana Xuda Eze we Cella însan çê kiriya hem ji bedenê û hem jî ji ruh. Yanî însan ruhê wî heya, bedena wî heya. Xuda Eze we Cella gelek wesfê qenc, gelek ni'metê xweş li însanî kirina. Xuda Eze we Celle însan layiqî va wesfê qenc dîtiya. Xuda Eze we Celle însan di en sûretê xweşik de çê kiriya. Xuda Eze we Celle qedr û qîmet daye însanî. Lê belê digel vaqa qedr û qîmetê ku Xuda dayî însanî. Xuda însan serberdayî jî nehiştiya. Belkî Xuda Azze we Celle hinek mesûliyet, hinek sorumluluk, hinek gorev dane însanî. Gelek însan va goravê xwe bi cih bênî. Însan Xuda Azze we Celle emrê wî kiriya ku qenciyê bikê, emrê Xuda bi cih bênê, ji Xuda re zikr û taet bikê û di riya pêxemberê Xuda de bimeşê, Xuda emrê însanî kiriya. Û dîsa Xuda ji însanî xwestiya ku însan xwe ji xirabiyê dûr bigirê, xwe ji nebaşiyê dûr bigirê, xwe ji gotinên nebaş, ji emelên nebaş xwe dûr bigirê, Xuda ev jî ji însanî xwestiya. Gelî misilmana Xuda Azze we Celle aqil daye însanî daqene însan Xudayê xwe nas bikin û bi vî aqilî emrê Xuda tiştê baş, tiştê ku ji dinya wî re, ji axireta wî re faydelîna wan tişta bike. Lê belê digel vaqa ni'metê ku Xuda li însanî kirî di di tebîetê însanî de hinek tiştê zeîf hene, hinek zeîfbûnê însanî hene, însan cana bi sebeb van tiştê xwe zeîf li pey riya şeytan diçê, cana bi sebeb van zeîfbûnê xwe guhê xwe didê dengê nefsa xwe û li pey nefsa xwe diçê, wextê ku însan li pey şeytan çû û li pey nefsa xwe çû, emrê Xuda bi cih neanî, di riya pêxemberê Xuda de nemeşî, ev însan zirarê dibînê, dinya wî jî ne baş dibê û axireta wî jî ne baş dibê. Ya baş ji însanî re çi ya? Wextê ku ev zeîfbûnê wî hene, gelek ne ku li pey nefsa xwe û li pey şeytan herê, belkî gelek ji xwe re bişuxilê ku van zeîfê xwe rast bikê, van zeîfbûnê xwe temam bikê û li gorî emrê Quranê Li gorî hedîsê Pêxember aleyhî selatu we selam û diriya Pêxember aleyhî selam de ku bimeşê, gerek li gorî wê nîzamekê bidê xwe û riya xwe wilo çê bikê. Wextê ku însan li gorî Quranê herê û li gorî sunneta Pêxember aleyhî selatu we selam herê, emrê Xuda bi cih bênê, xwe ji heramiya dûr bigirê, hem dinya wî yê xweş bê, hem jî axîreta wî yê xweş bê. Gelî misilmana me got Xuda Azze we Celle însan çêkirina gelek ni'metê zêde jî danê da, Xuda Azze we Celle riya rast rast şanî daya yan kayê şukrê Xuda bikê yan yê nankoriyê bikê, Xuda Azze we Celle umrek jî daye însanî, belîlî sûrekek daye însanî, ka însan di vî umrê xwe de, di vî sûra umrê xwe de ka yê tercîhê xwe, ka yê qerarê xwe, ka yê emelê xwe li gorî emrê Xuda pêk ênê yan jî yê li gorî nefsa xwe çê. Wextê ku însanî di umrê xwe de qerarê xwe û emelê xwe li gorî razîbûna Xuda dane nîşandan, dinya û axireta wî yê xweş bibin, ema di umrê xwe de wextê ku tercîhê xwe, qerarê xwe, emelê xwe ne li gorî razîbûna Xuda bi cih anîn, hem dinya wî hem axireta wî yê ne baş bî. Gelî misilmana însan umrê wî kin a lê belê emelê wî, hîviyê wî, meqsedê wî gelekî dirêj in. Pêxember aleyhî selatu weselam rojekê li cem eshabiya bû di kevir ê xistine destê xwe da û ji eshabiya re got ma ev çi ne? Û ew kevir avêtine hewayê Kevirek jê dûr çû û yek jî nêz ket. Eshabiya wextê ku dîtin ew kevir yek jê dûr çû. û yek jê li nêz ket, gotin ku Xuda û Pêxemberê Xuda diha bêhtir zanî. Pêxember aleyhîsselatu weselam ji wa re got ku ev kevirê ku dûr çûyî weka emelê însanî ya. Emelê însanî, meqsedê însanî wil qasî a dûrî însanî ne. Yanî însan hîviya zemanekî dûvdirêj dike. Mesele dibê ez ê salekî dî xanî kirim, ez ê duwî dî, ez ê erebê kirim, ez ê dikanê kirim, ez ê ersê kirim û werhasil ez ê kurê xwe zewcênim, ê keça xwe zewcênim, ez ê niza çikim û niza çikim. Yanî emelê xwe dibêjê, dibêjê, dibêjê tu dibê qey ev însan yê dewamlî li heyatê mênî. Pêxember aleyhîsselam got, Ew kevirê ku dûr çûyî weka emelê însanî ya, emelê însanî wilqasî dûrî însanî ya. Kevirê ku nêz jî ketî ku ev ecelê însanî ya, ecelê însanî î nêzî însanî ya. Êdî gelî misilmana gerek di vî umrê kinik de, di vî umrê kin de gerek miho emrê Xuda bi cih bênê, xwe ji heramiya dûr bigirê, da qene dunya miho û axîreta miho tev de xweş bibê. Gelî misilmana Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiya, Roja qiyametê Xuda Eze Wecella yê pirsa umrê miho bikê, yê bê ev umrê ku min dayî ta, te ev umrê xwe di çi de derbas kir? Xuda Eze Wecella yê bêjê, Ev bedena ku min dayî ta, ev vicûdê ku min dayî ta, te ev vicûdê xwe di çi de te rizand? Xuda Eze Wecelle yê bêjê, Ev gêncatiya ku min dayî ta, te gêncatiya xwe di çi de derbas kir? Xuda Eze Wecelle yê bêjê, Gêncatî yê bêjê, Ev malê ku min dayî ta, Te ji helalî anî yan te ji heramî anî? Te ji helalî anî yan jî te ji heramî anî? Û ka ev mal te di helaliyê de xerc kir yan te di heramiyê de xerc kir? Xuda Eze we Celle yê bêjê, Ev zanebûna ku min dayî ta, te bi vê zanebûna xwe te çi kir? Yanî ev pirs yê ji miho werine kirin, roja qiyametê miho mecbûr e cewaba wa jî bidê, çunku roja qiyametê însan wextê ku xeber bidê rastî xeber didê, nikarê derewa xeber bidê, nikarê bê ezê haşa Xuda xapênim. Heta ku Xuda Azewecelle muhrê didênê ser devê însanî, ziman nikarê xeber bidê, Dest xeber didin, ling xeber didin, çav xeber didin, guh xeber didin. Yanî a'dayê însanî şahdebûnê li ser însanî didin. Êdî gelî misilmana gerek miho hişê xwe bidê serê xwe, li gorî razîbûna Xuda, li gorî razîbûna Pêxemberê Xuda, li gorî riya Quranê, li gorî riya Pêxember aleyhî selatu weselam Gelek miho heyata xwe dewam bike û ji bona ku dinya miho jî xweş bibe û ji bona ku axîreta miho jî xweş bibe. Gelê misilmana heqîqeten însan gelekî bi qîmet e li cem Xuda, ji bona ku însan bi qîmet a gerek qîmetê xwe neşkênî. Heyfa vî însanê bi qîmet Heyfa vî însanê mukerrem ku di cehnemê de were şewtandin. Kengî yê ê şewtandin? Wextê ku biya Xuda û biya pêxemberê Xuda nekê. Qedrê însanî, qîmetê însanî bê çawa li dinyayê zehf a, wextê ku qîmetê xwe û qedrê xwe zanibê, emrê Xuda bi cih bênê, xwe ji heramiya dûr bigirê, roja qiyametê yê qîmetekî diha bêhtir, diha xweştir yê bînî. Yê çê cennetê, cennet çiştekî wilo ya ne însana ketî ser fikra wa de, ne aqlê miho tesewir dikê, cennet çiştekî gelekî xweş a û wextê ku miho dewamlî di cennetê de bimênê ji çûna cennetê jî hê xweştir a û wexta Xuda Eze we Celle ji ehlê cennetê re bêje Ez ji we naxeyîdim ew êdî hê xweştir a, wextê ku Xuda cemala xwe şanî însanê ehlê cennetê bidê. Ew jî ji çûna cenetê deha bixêr deha xweştir e. Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku emrê Xuda bi cih tênin û xwe ji heramiya dûr digirin û Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku roja qiyametê yê çine cenetê û Xuda ji wa hew dixeydê. Xuda Azze we Cella me bigerênê ji wa însanê ku heqiyê heqî dizanin li pey heqiyê diçin û batilî jî batil dizanin xwe ji batilî dûr digirin, xeberdana ma dawî hemd ji Rebbê alemê re bin.